everyone from Washington DC Voice of America Studios. Slavreji stüdyojen dengi Amerika li Washington DC. İro hişyar Özsoy bimereye. Brez Özsoy parlamenteri Amedê yê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP û Alîkarê Hevserokê HDP yê peywendiyên derveye. HDP bi 56 parlamenteran Partiya Sêyê ya herî mezin ya li parlamentoya Türkiye'ye. Brez Özsoy hûn bi xêr hatin. Ez ji bo vê derfetê spas dikim. Mr. Osoy, I would like to start with our conservation with recently development in Turkey and Brez Özsoy ez dixwazim bi geşedaneke dawî ya li Türkiye dest pê bikim ku ji bo partiya we wek rewşeke pir girîng hat şîrovekirin. Doza dijî partiya we ji adara 2021 ve bir iddiaya tekliyên we yên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ya derqanûnî didome. Di pêncê rêbendanê de dadgeha kanûna bingehîn destanî ser hesabên HDP û cemidand ku piştgiriya xezîneyê ya ku partiyên siyasî yên li parlamentoyê mafdarin ku werbigirin. Di dehê rêbendanê de jî serdozger nêrîn û gotarên xwe yên herî dawî yên li ser girtina partiya we pêşkêşê dadgeha kanûna bingehîn kir û careke din girtina HDP daxwaz kir. Brez Özsoy, naha we çi bibe? Gello we partiya we HDP were girtin? Pêşbîniya we çi ye? I mean, yeah, this is a very burning question. The HDP may be shut down. Bi rastî ev pirseke pir girîng e. Dibe ku HDP ji aliyê dadgeha kanûna bingehîn ve bihêd girtin. Mixabin li ser dadgeha kanûna bingehîn zexteke zêde ya hikûmetê heye. û piraniya endamên vê dadgehê beriya niha ji aliyê hikûmetê ve hatine destnîşankirin. Bi rastî li Tirkiyeyê dadveriyeka me ya pir ecêb heye. Ji ber vê yekê her çend biryar bi fermî ji aliyê dadgeha bingehîn ve jî bihêd dayîn, herî daviyê da ew biryarek siyasî ya hikûmetê ye. Lê em dizanin ku heke hikûmet girtina HDP naxwaze, dadgeha bingehîn nexwade wê viyaneyê ku biryareke din bigire. If the court rule out your shutting down or your dissolving. Heke dadgeh biryara girtina HDP bide. Wê çi bibe? Bi wê bixwe wek parlamenter û endamên partiyê ku li Tirkiyeyê di nava HDP'de siyasetê dikin çi be? û gello plana wê çi ye? I mean, the closure case includes Di doza girtinê de sê pîvanên taybet hene. Yek bêguman girtina partiyê ye. Ya duyê destayîna mal û milkên wê ye. Bi her awayî em ne partiyeke devlemendin. Lê dixwazin dest deynin ser hebûnên me û ya sêyî jî qedexekirina siyasî ya li ser 451 siyasetvanan ku ji bilî du sê kesan hemû endamên parlamentoyê jî ti nav dane. Hevdem ez bi xwe jî ti nav lîsteya wan kesan dame ku dê bihên qedexekirin. Ew yek beriya hilbijartinên herî girîng yên dîrokî yên Tirkiyeyê ji holê rakirina partiyê û reveberiya vê armanc dike. Yeah, the move just came ahead of Ev gavana beriya hilbijartinan hatin û gelek şîrovekar balê dikşînin serdemê û ew dibêjin di dijî xezençkirina Serok Erdogan de hêza HDP evê bibe yek ji keşeyên herî girîng. Ji ber vê yekê jî gello li gor wê çima niha yan hûn li ser demê gello çi difikirin? So, I mean, let me give you a little bit context also. Belê ka ez bu temaşevanên ve jî çarçoveyekî pêşkêş bikim. Sîstema me ya serokatî heye û du hevpeymaniyên serekî hene. Li aliyekî hevpeymaniya bi navê Cumhur heye ku Serok Erdogan û hevalbendê wî dimeşînin, ji alî din ve jî hevpeymaniya millet ya gel heye ku ji aliyê opozisyona serekî Partiya Gel ya Kumarî û hinek hêzên din yên pir netewperest û İslamî pêk tên ku wek masaya şeşan têt binavkirin. Ji bilî wan HDP heye. Komîna siyaseta qada Sêyê ye û em hewl didin ku gelek hêzên pêşverû yên demokratîk bînin cemhew. Hem li hember desthilatdariyê û hem jî li hember opozisyonê. Ji ber ku em gelek rexnedarên her du aliyanin. Ew çarçoveya gelemperiyê ku em tê dane. û zelale ku Serok Erdogan dizane ku HDP di helbijartinên serokatî û parlamentoyê de xwedî roleke pir girîng e.
Di hilbijartinê herêmî yên 2019 da dema ku me piştgirî da opozisyonê û me derfet da ku opozisyon li gelek bajarê mezin vek İstanbul Enqerê Erdogan tune bike, me ew rol gir ser milê xwe û me ew rol bi cîhanî. û tirsa Serok Erdogan ev e ku HDP dîsa dê bibe alîgirê opozisyona berfire. Di vê rewşê da hema ne pêkanên ku tu kes bi ser bikeve. Ji ber wê yekê ew dê gewaştina li ser HDP heşta zêdetir bikin. Ku ji xwe ji sala 2015 êre ve em tibin gewaştineka pir mezin dane. Hevserokên me û parlamenterê me girtîne. Her wiha bi sedan şaredarên me di girtîgeha dane. Bi hezaran kesên vekî rêveberên HDP dixebitin ji xwe di girtîgehê da bûn. Wekî ku hemû terî nake, beriya hilbijartinan Serok Erdogan dixwaze HDP bi tewahî bigire. Ji ber ku bi wan girtin û desteserkirin û her cure zext û zordarî HDP neda sekinandin. Ku ew bibe partiya serekî ya guhertina lîstikî. Tenê belkî 3-4 meh ji hilbijartinan re mane ku bi gelemperî dê meha Xezîranê da bihên kirin. Lê xuya dike ku meha Gulanê serê Gulanê dê hilbijartin bihên kirin. Bi rastî dema me zêde nîne. Serok û hevalbendên vî ji ber ku nikarin pe awayekî demokratîk bi me re hevrîkiyê bikin, pêşî dixwazin dadweriyê bikarbînin ku me qedexe bikin û piştre jî biçin hilbijartinê. Gelo ew dê wan xilas bike, ew pirsek din ya bi tevahî cuda ye. But after the latest arguments, final arguments of the prosecutor, Lê piştî gotarên dawî yên dozger di nav da rêxistinên mafên mirovan yên navneteveyî û baro jî gelek fîkar hatin diyarkirin. Ku ger dadgeh biryara girtina HDP bide wê mafê dengdana bi milyonan were sînordarkirin û binpekirin, bi taybet jî yên Kurdan. Gelo hûn çi difikirin? Biryareke bi vî rengî wê çawa mafê dengderên Kurd sînordar bike. û her wiha wekî HDP partiyeke ku hûn sozan didin Kurdan bo çareseriya ve pirsgirêkê. Çi plana we heye? Yeah, I mean, I think it would be good for... Belê tivî warî da dê baş be ku medya li daxuyaniya dawî ya 10 rêxistinên mafê mirovan jî binêre. Di nav wan da Human Rights Watch, Gotara 19, Projeya Piştgiriya Dadveriyê, Komaleya Mafê Mirovan û gelekî din jî hene. Wan li ser doza HDP nêrîna aliyê sêyê pêşkêş kir. Ew nefermiye. Ji ber ku li Tirkiye ew yek tune ye. Lê di baş be ku mirov tê bigehe ku ew çi dê bêjin. Helbet Kurd li Tirkiye xwedî şêniyeka pir mezin ya pir girîngin û li gor rewşa min ravekirî wek sîstema serokatî û avakirina tifaqên siyasî bihêt nirxandin. Kurd û HDP xwedî helwesteke pir serekî û girîngin. û ji ber vê yekê jî hikûmet niha hewl dide ku wê şêwaza nûnertiya siyasî sinûrdar bike yan jî herî kêm zextê li ser Kurdan bike ku helwesta xwe ya siyasî biguherînin. Ji ber wê yekê jî dadweriyê mîna amûrekê bikartînin ku bi awayekê HDP bê bandor bikin. like on January 6, Dışişê Rêbendanê de hevseroka we Pervîn Buldan ragan ku HDP evê bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinan be. Lê pişre di nehê Rêbendanê de HDP got ku ew ji bo gotûbêjkirina ser berbijarekê hevbeş ya seroktiyê re jî vekiriye. Birêzesoy vateya wan daxuyaniyana çi ye? Di vî warî de wek HDP helwesta wê ya niha çi ye? û ger hûn bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinan bin, berbijarên wê yên pêkan. Wê kî bibin? Ji kerema xwe ra hûn dikarin navekî ji me re bêjin? No, I won't do that, but let me give you the answer. Na, ez vê nabêjim. Lê ka ez bersiva ve bidim. Di îlûna 2021 da me pe belgeyeka pi 11 xalan diyar kir. û wê demê jî me got ku em bo godûbêjkirina berbijarekê hewbeş pir vekirîne ku tu gera yekê ya hilbijartinên serokatî de ser bikeve. Me pe eşkereyî li ber raya giştî bang li opozisyonê kir. Me xwast ku opozisyon banga me li ber çawan bigire. û tu derbarê vê pêşniyariyên eşkere da mixabin heta niha ji masaya şeşan me tiştek nedîtiye. Serberbijarekî pêkan, danûstandirên vekirî bile hebe û ji bo serdema veguhestinê bila bernameyeka siyasî hebe. HDP zêdetirî 6 milyon hilbijêran temsîl dike. Belkî niha
گەیشتیە 7 ملیۆن هەلبژێران و مخابن هەواڵبەندیە ملەت یا گەل گوتمجارە پرسکێکا کوردا ئەز بێژم بە هەمان ڕەنگی نەتەڤەپەرستە هەرچەند هەنێک ئەندامên ملەت di pirsgirêka Kurda nêzîkatiyek demokratîktir nîşan bide jî. Lê wek wêneyeke şeşan bi tewahî dema ku tê serpirsên bingehîn yên mîna pirsgirêka Kurd yan jî pirsgirêka Qibrîsê siyaseta derve em tinabera her du aliyan da bi rastî ferqekê mezin nabînin. Loma HDP jî biryar da ku bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinên serokatî bibe. Ji ber ku di şerê dijî hikûmetê gelek nerazîbûnê me hene. Lê em ji rewşa opozîsyona berfireh jî nerazî ne. Ji ber ku mixabin heta niha wan nekariye alternatîfek vekirî ya bikêr pêş bixin ku hevdem daxwazên gelê me ku em wek HDP temsîl dikin jî di nav da be. Ji ber vê yekî jî em dê niha berbijarê xwe nîşan bidin. Lê gelo kîjan nav hene? Honestly, there is now a pool of names. Bi rastî lîsteya navên pêkan heye. Yek ji hevserokê me Birêz Demirtaş û Gultan Kişanak, şaredara Bedê ya Amedê û hinek navên din jî hene. Lê bi rastî heya niha Zelalî tune ku vê kê bibe berbijar. Di hêşê min da kesek heye ku ew hizra mîna kesane ye. Lê divê em çend hefteyan hinekî din jî bisekinin û paşî em dê dest bi kampanyaya xwe bikin. Belê ez texmîn dikim ku em ê bibihîstin ka hûnekî wek berbijarê xwe diyar bikin. As I said, let me repeat. Ez dubare bikim. Ew salek û nû e em li bendêne ku hevpeymaniya millet ya gel hevpeymaniya opozisyonê bi rastî pêşniyarê me li ber çawan bigire û bu namzedeke hewbeş bi rengekê danûstandina bike. Lê em gihiştine wê baweriyê ji ber ku em wek partiya siyasî li Tirkiyê bi piranî têne tawanbarkirin û dibe ku em bên girtin. Ji ber wê yekê opozisyon jî di nav sunûrên ku hikûmet destûr dide tev digere. Mixabin rewş bisaye. Ji ber wê yekê heke ew nexwazin bi me re biaxivin, wê demê bêguman helbet mafê me heye ku em namzetê xwe nîşan bidin. Actually, another topic, but also related. û bi rastî mijareke din lê hevdem pêkildar e. Gelek raport û daxuyaniyên Karbirdestên Tirk hene ku hevalbenda NATOyê Tirkiye dixwaze bi navbenkariya Rûsyayê têkiliyên xwe yên bi Sûriyê re normal bike. Ji xwe civîn hene û tê çaverêkirin ku di demek pêş ya nêz de wezîrên derve yên her du welatan bicivin. Ji aliyên din ve li bendeyê ku wezîrê derve yê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu di van rojan de serdana vir Washington DC bike. Bi rastî nêrîna wê ya ser vê mijarê çi ye? Li gor we gello Çavuşoğlu çima tê Washington DC? There has been some process of Hikûmeta Tirkiyê pêvajiyeka normalkirinê rêve dibe û di vê çarçovê de hevil dide ku peywendiyên xwe bi Misir, İsraîl, İmarat û Siûdiyan re û niha jî bi Sûriyê re normal bike. û em hêvî dikin ku bi Kurdên li hundir re û derve re jî hizra normalkirinê bikin. Lê dibe ku em dê hinekê bêtir li benda wê yekê bisekinin. Lê ez dikarim bêjim ku ew normalkirina peywendiyên bi Sûriyê di nav NATOyê da bûye sedama gelek fikaran ji ber ku li Washingtonê li Londonê li gelek paytextên Ewropayê ji ber ku bi gelemperî piştewanê Tirkiyê ne niha jî hevla Tirkiye ya bû normalkirina peywendiyên bi Esad ra nerazî ne. Bi rastî hikûmeta Amerîkî jî bi eşkere ragihand ku ev ne alîgirê normalkirina peywendiyên bi Esad ra ne. Ji ber wê yekê ez bawer dikim ku Mevlût Çavuşoğlu tê Washington DC helbe ji bo ku peyaman ragihîne. Ez bawer nakim ku bu nêzîkbûneka navbera Tirkiye û Sûriyê ya bi navbenkariya Rûsyayê hevil dide ku piştgiriya Washingtonê werbigire. Ew dê erêkirinekê nestîne, lê dibe ku ev hinekî cureyek bêdengiyê werbigire. Li gor min ev dû wê ye. Ez bawer nakim ku Tirkiye di vê demê de vê bi Esad ra bikaribe peyvendiya normal bike. Lê ew dixwazin têgihiştinekê biafrînin ku mîna ku tiş vê biguherin û dixwazin beriya hilbijartinan egera vegerandina hin peneberên Sûrî ava bikin. Mebesta min ew e ku li Tirkiye bi rastî ne demeke ku di siyaseta derve da ti guhertineka radîkal bihêkirin. Erdoğan pir dilgeş e ku
به اسات را پیمانه کی چه بکه و به اسات را هردیتنه کی بکه بنیره کنها اسات براستی سروک اردوان رد دکه جبر کو ناخوازه بری هلبجارتنان پایه بدوی جبر و یکیجی او دیمنک پر تبله هوا لی ام دبینین کو دو پیوانین و نورمال کرنه هنه جالیه کی و پرسکلیکا پنبران اردوان دخوازه تگیشنه کی چه بکه مینا کو تشت و پیچه کی بگوهره جبر کو هلبجارتنان دا او خمکه مزنه یا دویجی هل بد دبکو سروک اردوان بخوازه به اسات را پیمانه که چه بکه او پیمانه که به وی رنگی دکاره در فته که دن بدوی کو او ایریشی کردان بکه دبکو او به هفره هزین خواه بکین یک و حول بدن کو دست کفترین کردان دو سوریه تک ببن Okay, actually we do have a lot of topics and questions. بله براستی گلک مجار و پرسنه کو ام دخوازن جوه بپرسن لی دمامه سینورداره و ام دزانن کو دماوه جی پرهندکه Parlamenteri HDP Brez Hişyar Özsoy. Gelek spas. گلک سپاس